Pişta çemê te Feratê, tu kobaniya me ya şîrîn. Pişta Piştî çemê te Ferat tu kobaniya me ya şîrîn. Çi şîlan û mêrg û çem e lê çi bikim ez ji te dûr im. Bi gotinên vê stranê û bi dehan stranên din Koma Botan a stran û muzîkê cihê xwe di dilê xelkê Kobanê de çêkir û bû dengê kurdayetê. Ev kom di sala 1983an de dest pê kir û di sala 1985an de navê komê bû Koma Botan. Endamê Koma Botan Henîfî Osman ji Dengê Amerîka re behsa dîroka avakirina komê kir û got ku wan bi pênc kesan dest pê kirin û gelek berhem diyarî xelkê xwe kirin. Endam bi sed kesan hebû. Navê Koma Botan di beşê xwe hebûn. Beşê dîlanê zarokan hebû, beşê dîlanê ê mezinan hebû, şano hebû. Gî jî girêdayî bi Koma Botan dabû. Koma Botan koma doza kurdî bû, lewma ji aliyê rejîma Sûriyê ve gelek zor kişandiye ku gelek caran karê wan hatiye astengkirin û endamên komê hatin binçavkirin û îşkencekirin. Henîf yek ji wan kesên ku ji ber stranbêjiya bi kurdî şeş mehan di zindanê de maye. Henîf anî ziman ku tevî her zehmetiyê jî Koma Botan li ser xwe ma û karê xwe dewam kir. Yanî me dûm xwe diparast. Lê hema hevalê me pir caran di Newrozê de pir caran hatine girtin. Em Newrozê de koma me heft heşt kes em hatine girtin ji bo ku Newroz çênebe. Hêjayî gotinê ye ku Koma Botan bi dehan kasêt û stranên wan yên zindî hene û heya roja îro jî li navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê li Kobanê bi hejmara danzdeh kesan karê xwe berdewam dikin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.